سلااوان لێ بێ دیارە ئێستا لە شارۆچکەی زاخۆین لە لای گیراوانی بادینان من دەمێ گفتوگۆ لەگەڵ کەسوکاری ئەوانە بکەم ئێوە وەکو کەسوکاری گیراوانی بادینان چه پەیامێکتان هەیە؟ gelek memnun bûye xêrhatina we dikîn hê bi xêrhatin ser çava Xwedê me de xwaziya hey hema manê gir jî gir bila nîşa me bidin bila nîşa me din ev e çilo tiştekî rojan tiştekî zalamê xwe nizanîn deh çendî yazdayî du yê girdî saet dehî siharê Wala me pênc kiçikê hene û qirkek min e Belê wala behsê babê xwe kir hemî dema kîçam na biçîk e behsê babê xwe kir hemî dema erê wala Wala dewekariya me ew e em zalamê xwe bînin û xwedîkariya me bikin berdin Erê wala me çûn wala heta duhokê em ê çûn em ji wêdî pêve em neçûne em ê dibên hemiya cî bisyara zalamê me bikin zalamê me çi tewanîne Erê wala Na wala be çi behs nekir got hema em ê serxetî û em dê pê axivîn bira Erê wala Spas bûye hîn bi xêr hatin ser çava